25 sal bi ser yekem teqa serhildana qeza Zaxo derbas dibin û tex û çînên cuda cuda serhildan. Fi'len saet çarê, çar kêm çarê kê çarê me dest avêtê. Li Batîfê me dest avêtê, Sadiqî li der karê dest avêtê. Îcar çi xwe Sadiqî ji berî me çarêkê nîv saetekê an deh deqiq an pênc deqiqekê dest pê kir. Muhim saeta sifirê navbeyna me her çenda de gel min û Xalidî û Sadiqî û Rehmelê heta Selman Sindî jî me pê ageh kiribî bes ew nehatibî kombîna me de got ez hazir im bixwe. Saeta sifir saet çarê me dest pê kir. Heta siharê hemî safî bibîn, emin safî bibî, mexabirat safî bibî, meqerê hizbê safî bibî, çi nemabîn. Bes hindeke li wî zîrî mabîn, top deynan xelkê me. Wextê deynan xelkê me, jinkek li gel jinkek hat şehîdkirinê, teqrîben 50 heta şeşa jî hatin birîndarkirinê. Serhildan bi mulkê neteweyî dihête binavkirin û texên cuda rol tê de dîtiye. Di niha de jî ji aliyê xizmetguzarî ve ya ku hatiye kirin ne di ast xwast û daxwaziya akinciyên deverê de ye. Rastî wek devera me Zaxo yanî ji her devereka dîtir cêwaztir e yanî ji ber gumrika Îbrahîm Xelîl rojavayê wê û rojhelata wê nefta tawkê û rojane îhtîmale Pitirê 100 tankerê di gazê em ê dibînin van şarê me tengav rê çin û tên xizmet wesa nehatiye kirin em bêjin rehmet dey bavê. Sala 91 nêzîkî akincî wê wê nêzîkî 55,000 kesa bîne nûke nê bîne 220,000 kes. Her wesa eger em bên behsî taxa bikîn Zaxo berê heşt tax bîye nûke bîne 46 tax. Eger em bên sehkîn cada em behs bikîn cadên Zaxo nêzîkî 640 kîlometr in ji wan heta nûke 197 kîlometr hatine çêkirin. Yani nêzîkî 440 kîlometre heta nûke nehatine çêkirin. Ev ca diviya xizmetek xizmetguzariyekî zêdetir hatiba kirin bo Zaxo. Mayê borî de yanî xelkê Zaxo hejî ye hindî tu bo bikî kêm e çunkî xelkê Zaxo xelkekî şoreşgêr e û xemxorê welatê xwe ye. Dihête gotin li demjimêr çarî êvariya roja sêzdeh meha sêya sala 1991 yekem teqeya serhildana qeza Zaxo li nahiya Derkarê hatiye kirin û spêdehiya roja çardeh mehê Zaxo bi derdor ve hate kontrolkirin û li gorî amareka dezgehê şehîdan jî navê 32 kesan wekî şehîdên serhildanê hatine tomarkirin. Taxoçînên cuda yên civakî serhildan û dihête gotin hindekan xwar û hindek negihiştin bixwin û hindek jî çaverêy xwarinê ne û di niha de kar li ser dirustkirina pira hîviya li ser rîbarê neomîdiyê dikin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.